Em berê xwe bidin Rojavayê Kurdistanê, pirsa germ li wê derê pirsa hilbijartinên şaredariyan in. Em ji re behs bikin ka hevpeymaniyên ku xwe tomar kirine ji bo beşdariyê bikin di van hilbijartinan de û rikaberiyê bikin çend hevpeymanî ne, navê wan çi ne, çend partiyan li xwe digire. Heta niha du hevpeymanî hene, du hevpeymanî hatine tomarkirin û ragihandin. Hevpeymaniya hilbijartinê ku di heftê gulana Îsal de di heftê vê mehê de hate eşkerekirin ji Tevgera Nûjen ya Kurdistanî Sûriya, Partiya Çep ya Demokrat ya Kurdî li Sûriya, Partiya Biratiya Kurdistanî, Partiya Kesk ya Demokrat, Partiya Yekîtiya Karkerên Kurdistanê pêk tê. Heta niha nav li xwe nekirine, tenê ragihandine ku ev her pênc Partî bi hev re hevpeymaniyekê dirust dikin û beşdar in di hilbijartinan de. Hevpeymaniyeke din ku roja 21 mehê hate ragihandin hevpeymaniya gelan û jinan ji bo azadiyê. 22 partî û saziyan li xwe digire, PYD, Kongreya Star, Partiya Sûriya Paşerojê, Kombûna Jinên Zenûbiya, Partiya Demokrat ya Kurd li Sûriyê Partî, Partiya Demokrata Kurdî ya Sûrî, Partiya Parêzgaran, Partiya Yekîtiya Suryanî, Partiya Çep ya Kurdî li Sûriyê. Her wiha Şepêla Çep ya Şoreşger li Sûriyê, Desteya Niştîmanî ya Erebî, Partiya Nûjenkirin û Demokrasiyê ji bo Sûriyê, Partiya Aşûrî ya Demokrat, Partiya Demokrat ya Kurdistan S, Partiya Guhertina Demokratiya Kurdistanî, Partiya Aştiya Demokratiya Kurdistanî, Li gel Partiya Demokrata Kurdistanî Rojavayê Kurdistanê, her wiha Yekîtiya Êzdî li Sûriyê, Encûmena Ermenî ya Giştî, Tevgera Dad ya Sivîl, Partiya Tevgera Niştîmanî ya Kurdistanî, Partiya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Demokratî li Sûriyê. Ev 22 part û sazî ne ku hevpeymaniyek bi hev re ava kirine. Ev hilbijartin dê 11 Hizêranê birêve biçin. 121 Serok şaredarî an jî hevserokên şaredariyan li gel encûmenên şaredariyan têne hilbijartin, rasterast ji aliyê xelkê ve têne hilbijartin. Hejmara dengderan jî sê melyon dengder in ku mafê wan heye dengê xwe bi kar bînin di demekê de ku hejmara nişteciyên wan navçeyan 6 milyon in.